Wezareta Rêveberiya Xwecehî û Hewarçûnê û ya Karûbarên Penaberan di hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê de raporek amarî ser hejmara penaberên Sûriyê li dewletên hevsînorên Sûriyê û cîhanê belav kir. Li gor wê raporê hejmara penaberan li dewletên hevsînor gihişt 4 milyon kes û tê pêşbînîkirin ku hejmar bigihe 4.27 milyon penaberî di dawiya sala 2015 de li gor Komîsyona Bilind ya Netewên Yekbûyî bo Karûbarên Penaberan. Ku hejmara penaberên tomarkirî li cem hikûmeta Tirkiyê nêzîkî 2 milyon welatiyê Sûrî û derdora 2.1 milyon Sûrî li Misir û Iraq û Urdun û Libnanê ji bilî 24,000 penaberên Sûrî tomarkirî li dewletên Bakurî Efrîqyayê. Her wiha behra dewletên Ewropayê ji penaberên Sûrî gihişt bêtir ji 450,000 kesî, di nav wan de 164,000 penaber li Swêd û Almanyayê tenê dimînin. Koalisyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê bang li civaka navdewletî kir ku berpirsyaretiya xwe ya mirovayî û reweştî rabe beramber miletê Sûriyê û kar bikin bo bidawîkirina krîza penaberiyê û dîtina rêna demkî bo van xelkan tê de bijîn ta vegerin welatê xwe û qedexekirina qaçaxçiyan û bazirganan ku bi jiyana wan bilîzin. Koalisyon tekez jî kir ku rejîma Esed berpirsyarê yekem e û herî mezin di van belayên tên serê Sûriyan. Her wiha civaka navdewletî jî berpirsyar e û divê bi erkê xwe li hember rêzgarkirina wan penaberan rabe. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Elmanyayê bangek şand bo dewletên Ewropayê ku nema sûncê bikin sukra hev de derbarê penaberan û wan bi şêweyek yeksan di nav dewletên Ewropayê de belav bikin. Steinmeier tekez kir ku hejmara mezin ya penaberan divê nebe hincet ku mameliyek nerêk û pêk bi wan re bê kirin û divê her dewletek hemû karên xwe bikin bo peydakirina cihên neştecîbûna penaberan. Steinmeier daxwaz ji Yekîtiya Ewropayê kir ku alîkariyên xwe bo dewletên endam zêde bike û diyar kir ku ew ê di civîna wezîrên derve yê Yekîtiya Ewropayê li Luksemburgê dê 4 û 5ê vê mehê planeke 10 xalî pêşkêş bike derbarê pêşbirina siyasetek hevbeş ya Yekîtiya Ewropayê derbarê penaberan.